Deng û dîmen ji bajarê qedîmdîrok Mêrdînê ji Dêra Mesîhiyên Protestan ji ahenga pîrozkirina Noelê ango Krîstmisê ne. Keşeyê Dêra Protestanan Kurdê ji Amedê Ender Peker e. Em bi kurmancî bêjin niha jî. Di şahediya nîşaneya Noelê dara xemilandî ya Çamê de Krîstiyanên Protestan yên Mêrdînê jî bi pêşengiya keşeyê Kurd bi qesîdeyên kurdî û tirkî pêşwaziya cejna Noelê kirin û ji dayikbûna Hezretî Îsa pîroz kirin. Her 25 meha 12 em bûyîna Îsa Mesîh pîroz dikin, rojbûna wî em pîroz dikin. Di Mesîhîtiyê de Welê yek ziman tune ye. Her kes bi zimanê xwe diperize Xweda. Yê kurd bi kurdî, yê tirk bi tirkî, yê ereb bi erebî. Welê zimanek tune ye. Île bi vî zimanê bêje, bi vî zimanê vî duayê bixwîne, wî îlahiyê bêje. Na tişek welê tune ye. Ji bo wî ê di nav me de em kurd in jî û tirk jî hene, suryan jî hene. Ji bo wî em kurdî jî dibêjin, em tirkî jî dibêjin. Ferq nake. Ji ber ku di Încîl de dibê, dibê hemû ziman di pêş Xwedê de wê biçin ser çokê û rûmetê bi navî wî bidin. Bi her zimanî. Û em jî bi zimanê xwe em didin, bi kurdî em didin. Di merasima cejna Krîsmisê de li gel Mesîhiyan pêkhateyên bajêr yên ji bîr û bawerî û ji netewên cuda jî amade bûn û bûn hevparê şahiya cîranên xwe yên Krîstiyan. Ez ji Batmanê Kercosê me. Navê min Şükür ye. Vê paşê piştî vaftîzê navê min Şîmon. Min qulibandiye navê xwe Şîmon e. Îro îda me ye, cejna me ye. Cejna bûyîna Mesîh, Îsa Mesîh e û em pîroz dikin. Em dixwazin însan tev baş bin ji hev re û bi hev re aram bin, xerabiyê bi hev nekin, ji hev hes bikin. Ez xelkê Cizîr û Bûton im. Navê min berê Îbrahîm bî. Piştî wê Îbrahîm mir, nû navê min Abraham e. Hîviya me ji vê salê xweşî hebê, tozeyî hebê. Zivrandina min ya ser Îsa Mesîh, Îsa Mesîh gotiye kî Reb hizkirin e. Hiş hev bikine. Zetirê hijêkirinê tiştik dîtir nekin, bilo şer nebe, bilo neqençî nebe, bilo neboşî nebe, vir dara bilo nebe. Beriya Noelê em dara xwe çêdikin. Wek vê dara em sus dikin bi zarokên xwe re em çêdikin û em heziriya can em çorek moreka çêdikin, şîva çêdikin. Ez kurmanc im, ez mêrdînî me. Şîva mêrdîniya çêdikim ji wan re. Em tên dêrê û li vir de îlahiya tên gotin, vaaz tên gotin diqede. Îja em derin mêvandariyê. Em derin ba mileta xwe, em ji wan re cejna wan pîroz dikin. Li gorî texmînan hejmara mesîhiyên Mêrdînê yên katolîk, ortodoks û protestan niha dev û dora 4000 ne. Ew jî weke reng û baweriyên herî qedîm yên bajêr bi sedan sal in li gor bîr û baweriya xwe tev digerin û dijîn. Abdulselam Akincî, Rûdaw, Mêrdîn.